Eve dîmenên Nêrgiza temen 20 salî ye û keseka xwedan pêdiviyên taybet e. Lê pekkeftina wê neşiyaye rêkê li îrade û xewnên wê bigirît ji ber ku Nêrgiz xwedan xewnên mezin û zincîreyeka serkeftinên dirêj e di jiyana xwe de û şiyaye çendîn qonaxên xwendinê bi serkeftiyane derbas bikito. Di noke de xwîndkara êk ji peymangehên Zaxo ye bi navê Waro. Hîviya wê ew e warekî ji bo jiyana xwe bi wergirtina bawernameya diplomê bidanît. Destpêkê spas bo Xwedayê bo vê nehmeta digel min kirî. Elhemd her tiştek yanî bo hezkirina min bûye. Çi tişt bê Xwedê nawitin û dayê bavê min gelek harîkar bîn gel min. Ew êka ne serkeftinên wî ez geştêm vî astî û spas bo Xwedayê bo vê nehmetê û serkeftinên min jî heta nû elhemdullah ta radekê zehmet her merheleyekê min dest pê kir. Ez çûm qutabxaneyê newergirtim got çênav zehmet e gotin. Bes piştî du sala ji nîka çûm xwendina xwe min xwend. Ez wergirtim baş bî û razî bîm. Û min xwend elhemdullah ta radekê baş bî û ez heta sefa nehatim. Bi seba dotê min zehmet bî rastî min neşiya bixwînim. Ez hatim peymangeha wir min xwend û elhemdullah heta nûke baş e. Mamostayên Nêrgizê wê bi xwedan îradeyeka bihêz dibînin û dîtina wê di nava holên xwendinê de zêdetir ji bo xwîndkarên dî dibîte palder li ser xwendinê. Qutabî Nêrgiz her çende sereray ku qutabiyeka pekeftî ye, qutabiyeka çeleng e, qutabiyeka zîrek e, qutabiyeka ast dan e. Zor cara min bizav kirî ez xwe bigehînim ê harîkariya wê bikim bes ez nabînim ku mihtacî harîkariyê bitim. Xwe qutabiyeka ji ber xwe derketiye. Li vê rê ez bi ferd zanim destxweşiyeka germ li wê bi xwe bikim ku sereray pekeftina wê, sereray astengiyên jiyana wê şiyaye berdewamî biditin prosa xwendinê, qonaxê di xwendinê qonax bi qonaxê derbas bikitin û bigehînitin qonaxa akademiya Evrûke. Seraray ku xwînkareka zîrek e Nêrgis bi keseka rehsivik û xweştivî dihête dîtin li dev heval û hevpîşeyên wê. Nêrgis Qutopiye gelek serkeftî ye. Her çende ku wekî ya diyar pêkeftî ye, belê ku ev çende nebûye rêgirt rêka wê de ku berev serkeftinê ve biçit. Belku bileksî vê çendê kiçe gelek serkeftî ye di hemî bara de, di xwendinê de bi taybetî. Viyan û şiyan dibe nimûneyeka zîndî û ji bo kesatiyeka serkeftî. Jiyan serevrazî û sernişîfîn e û ji bo keseka serkeftî berdewamîdan e bi jiyanê da ku zal bibin bi ser hemî astengan. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.